Ev tecrîta ser serokatiyê. Em şermizarê dikin. Em dibêjin gelê Kurd gelek rabin ser xwe. Bakur bi, Başûr bi, Rojhilat bi, Rojava bi. Gelek hemî kes rabin ser xwe û ji bin zilmê xwe derbêxin. Ev zilma ser gelê Kurd, ser serokatiyê ve 25 sala serokatî di bin zilmê de, bin tecrîtê de. Gelek her kes rabin ser xwe û li serokatiya xwe xweyî derkevit. Bin zilmê bes bin zilmê de qebîl bikî û her kes rabe ser xwe û kolana û meşa û yûrişa tişta ji destê Kurd ve bê, miletê Kurd ve bê geley bikin. Hêdî ne demê rûniştinê ye, ne demê xwe kerkirinê ye, hemû her kes mala xwe de xwe ker ki hêdî çênabe. Serokatiya me gotî îro hefsê de Îro miletê kund Kurd bin neheqiyê û zilmê de hêdî hew pêk tê, her kes rabin ser xwe, şerê hebûnê nebûnê. Gelek her kes rabin ser xwe û meşa bike û yûrişa bike û demê serhildanê û ne demê xwe kerkirinê her kes xwe bike mala xwe ve bêdeng be, her kes serokatiya xwe xweyî derkeve û miletê Kurd xwe xweyî derkeve. Îro we gotî gerîlayê me yê serê çêl û çiyal ber xwe didit. Miletê Sûriyê li ber xwe didit. Zarok û jin û erz û îyal mesela îro qirkirina wan e. Îro Tirk bêje ez ê holê qir kim sêfîl û eskerî û ne eskerî ketiye hema himberanê min li bedena min bê ez ê we qir kim. Ez kesê nahêlim. Na em şehîd qut nabin. Ev gel gelê serokatî ye. Ev gelê hev serokatiyê re ye. Ev gel çi car serokatiyê qut nabe. Çi car ji cihê qut nabe ev gelê serokatiyê ye û gelê her kes rabe ser xwe û serhildan û tişta ji destê wan ve bê bike û em kurd xwe xwe li xwe xweyî derkevin kes me xweyî dernakeve. Dewletê netewî hemî çavê xwe neqînin bijî qirkirina kurdan e. Ê tişta ez bêjim ev e. Ve 25 sala serokatiyê me bin tecrîtê de. Bin neheqiyê zulm û zordariyê ve. Gelek miletê kurd rabe ser xwe hêdî hûlê naqedêtin. Derkevin Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava her kes rabe ser xwe. Bikevin meşa û yûrişa û tişta ji destê wan ve bê bikitin. Dê em xwe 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 xweyî derkevin. Kes me xweyî dernakeve. Em xwe xwe kêr xwe ne kes xwe kêr me nayêtin. Tişta dibêje ev e. Serketin bî înşallah. Tecrîta girankirî ya li ser Rêber Apo ev e 23 sal e yanî dewam dike. Gelê Kurd hemî dizane Rêber Apo komplekî navnetewî dîl hat girtin ket destê dewleta Tirka de awayekî bê hiqûqî ev 23 sal e her sal awayekî tecrîd û îzlasyon û nahêlin malbat, evoqat têkiliyê wî ev du sal e ji derve re dane qutkirin. Ev ji hin sedemên xwe yên siyasî hene, hin sedemên xwe yên dewletên global yên NATO'yê yên li vê komployê de cih girtîn destê wan tê de ye. Hemî kes dizane îro şerekî mezin tê meşandin. Em wek tevger em dibêjin şerê cîhanê yê sêyemîn. Navenda vî şerî ji îro Îmraliyê tê meşandin. Yanî serî de tecrîd û îskence û nehê bêhiqûqiya herî mezin li Îmraliyê tê meşandin. Heger îro tecrîd ser serokatiye dewleta Tirka hemî cihî êrîş dike. Êrîş dikir ser gerîla, êrîş dikir ser Rojava, êrîş dikir ser Şingalê, êrîş dikir ser her gelekî Kurd kû dê biyê azadîxwaz êrîş dikin ser. Kîmyasal, teknîk, çekê qedexekirî îro li ser gelê Kurd tê meşandin. Her kes dizane heger têkilî Rêber Apo re çêbe kes nikare vî şerî wisa bide berdewamkirin. Yanî dewleta Tirka ji bo aşitiyekê, ji bo pirsgirêka Kurd hêdî bûye pirsgirêkekî navnetewî, bûye pirsgirêka gelekê Dixwazin rên eskerî, rên şîdetê, rên çekên qedexekirî vê pirsgirêkê pêşî bigihî sedsala Lûzanê dixwaze encam bigire. Serî de em wek gelê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ew hemî gelê Kurd vê tecrîtê ne qebûl dike û gelê Kurd vê sedsala bê de jî yê bigihî azadiya xwe. Yê bigihî serketina xwe sih 40 sal e em bedela didîn pir ked û xebata mezin hat meşandin û gelê Kurd ser fikir û felsefa Rêber Apo yê bigihî azadiya xwe û yê bigihî serketinê.